Bismillahirrahmanirrahim. Hunjî dizane PKK xwe fesix kir. Kongre xwe donzemîn li dar xist bi beşdarbûna calan ka çawa beşdar bûye wî nizane xwe fesix kir. Her kes li ser vê mijarê nêrînê xwe divê bîro baweriyê xwe divê nêrîna xwe eşkera dike me jî xwaz em çend kelîme li ser vêya qise kirin we Kurdekî. Em terefdarê partîkî alîgirekî şexsekî nin we Kurdekî serbixwe em li vê meselê mêze dikin. Divê her kes vêya baş bizanibe di destpêkê de fesixkirina PKK nemana partîkî bi navê PKK li ser xêriyê û her wisa di fayda di bercewendiyê milletê Kurdayê di fayda milletê Kurdayê ne di zerara milletê Kurdayê. Meselên siyasî destkeftên siyasî PKK çi qezenç kir, HDP çi qezenç kir, Öcalan çi bi destê Öcalan hat, em ê kê çi kir, vana dikare di pêşerojê de were qisedanê li ser viya nêrîn wergotinê. Feyda şerê çekdarî zirara wî wê pêşerojê de pir were qisedanê. Lewra ana kes nikarim gava partiya PKK hebû kesî nikar bi behsa zirar û fayda şerê çekdarî bikire, lewra daha tehdîtkirinê însan wek xayîn hat îlankirinê. Di destpêkê de divê her Kurdekî wek Kurdekî terefdarê siyasî ninim ve Kurdekî normal ji rêzê her Kurdekî divê em bivê destxweşiyê li Öcalan bike ku Öcalan partiya PKK fesix kir. Yani li gorî baweriya min di vê şerê dawî da ku Öcalan bî serokê PKK hefsê heta roja îro tişta herî di xêr û bêra milletê Kurda bû Öcalan PKK da fesixkirinê. Ew dewletê çi li hev kirî li hev nekirî çi dayê hev çi negirtî ew mijarekî dilê nayê. Lewra hebûna şerê çekdarî li Bakurê Kurdistanê tu carî di fayda milletê Kurda nebû. Her kesê jê istifade didî xîrî Kurda. Kurd hat kuştin, malê Kurda xirav dû, malê Kurda şewitî, em bê Kurd ket hebs û zîndana ama êko li ser xwîna zarê Kurda simirê xwe bade da ne Kurd bûn. Her kesê jê istifade dî xîrî Kurda. Ala kulî hal em nekevan meselê ku wê pêşerojê de gelek tişt were qisedanê. Ez dixwazim vêya bibêjim gava çekê PKK sîleh berda kêmasî keç û qortê Kurda nere serê çiyan. Yani tu devletê naxwaze, tu otonomî naxwaze, tu federasyonê naxwaze, zarok Kurda çima her serê çiya were kuştin, çima birçî bimîne, çima mixarada bimîne, çima jiyaneka normal nejî. Adu da eğer hükümet gava bavêjin, hak û hukuk adalet pê gwere, bi rastî jî em bivêjin felsefa demokrasî an jî felsefa adaletê di welatê xwe da bicî bikin, ev vê felsefa xwe hanina eva em bê li ser dijatî û neyarî û tunekirina milletê Kurd biguherîne felsefekî din, bîr û bawerîkî din were welatê me gava bavê qanûna biguherîne, wê bi hezara xelk ji hebs û zîndana derkeve. Her wisa wê ê serê çiya çend sale wê sê şer hezar însan wertev li malbatê xwe bi were Tirkiye. Her wisa kesê di hefsa de hene ku bi çend sale têdin wek siyaset wek hêsîrê siyasî nin. Emine Selaheddîn Demirtaş li gorî baweriya min hêsîrekî siyasî ye ne hiqûqî ye. Ew ê hevalê wî were berdanê. Ev tiştana divin nave pêşerojê de em milê mêze bike ka çilviçin nave. Qet tiştekî jî neve berdana PKK ku xwe fesa bike wê çek berde hîna çek jî da nanî ka wê pêşeroja kiriş bibe di fayda milletê Kurda de. Lewra gelek însanê zana û pispor û alim û ulema hene dixwazin ji milletê xwe re zimanê wan, çanda wan, kultura wan xizmetekî bike. Ne di meselê siyasî de ê siyasî xwe siyasetê dikin di meselê em bivê dîn û diyanet û çand û kultur û hunera milletê Kurd da dixwaze xizmetek bike tev li xala PKK dihat nivîsandin ca li sîstemê ve însanan jî newrî dengê xwe bikire. Ji ber wê wê em bivê derfet vebive, îmkan vebive, însan ji qaligê xwe derkeve bê ku em bi navê terorê were serwana wê gelek pispor û zana derkev xizmetê ji milletê xwe re bike. Ji vêya zêdetir em bivêjin Öcalan hefsê derketî derneketî ew tişkî dinayê muhakkik derketî ku
قاسی کو روداو یکی عبدالرحیم سماوی روداو دا قصد کد گوش یکی مارده مه آداره حتی هفته آداره لآن قریبیه یعنی لأو بیه دمه هاتی بردانی جی خوش کری وضعی خوش کری روشه رین کری لو ما تبل جیبینا کنگرا پکی کی بیه و امر و فرمان اجالان پکی کی هات فساد کرنه پارتی هات فساد کرنه جبر دا تشتک دن بالا مبکشن دوی de mesela siyasi da Türkiye çava desti Erdoğan'da anha Cumhur İttifakı yek merbe keyko dve tek adam dveji yek bir yek yer yek ribere ki heye Öcal Erdoğan'a de bu yani ev kesi ko servi mesele fikri be ko mesela kordajı de ben bandor de ben Sivana Öcalan'da kombadı. Şu Öcalan tam yek bu lid embi reberi wan bu herkesi go reberi me irada me Öcalan'ı şu go hal der bu gal hafse da bujdu go ija ana gav hatı berdani hezeter Öcalan rola khabilize ve pir embi vejin bandoreki arini anji neyni HDP bak anji le demi bak levra gava pevajo natru despek karni qandil hebu Avrupa hebu em bi İmrali hebu dem hebu li Serbiya em bi belki heneki alana siyasete ji demira em bi hezedetir bu azadiya da hezedetir bu meydana siyasete jaraz fere bu azad da azad bu li anha Öcalan hatı berdani o havali sekreteri bu em bi çahab şevr medaru kesi alikariya ve ki cem cibe ve demi Cumhur İttifakı şu ana Türkiye desi Cumhur İttifakı dayı o Erdoğan yargı em bi dadveri u hakim u savcı istihbarat desi Erdoğan dayı ev piyaki karardadı le sarayı le koşkavi karar te gitini te kasedani karar te gitini sada dişini meclisi tene dişini meclis desi xarad ku datin yani tu bandora meclisi le ser pevacua hak ve hukuk ve adaleti emti gotini demokrasi tu bandora vantuni teni liver bgarka ev dikirin kasedekin o desi xarad ku ev yani karar hatı standiri jiboku qalifeki meşru alek dişini parlamentoy eredeki anladık. Bavar bakın eftişta jibo demej derbazdı yani beri dem ve karib ziyadetir kısa bakra ziyade meydana onfere bu hani ziyade azad bu. Gava Öcalan hapse derbi keve o ravşa xoş bir şevr medar o sekreteri vicu embi kesi ku licem daxavet hab ve Cumhur İttifakı karar bisine ev Öcalan havra kısa bak Öcalan ve şibbe vecide mecbur haber bak. Yani çava em bir revebediya Cumhur İttifakı dese şahs ekidayı ve siyaseta HDP ekut reza dxata PKK'da PKK Kevin daydı ama em bir dxata Öcalan dayı ve teni gotuna Öcalan perebike çare etirka Erdoğan ekurdacı em bir Öcalan'ı ve heneki meydana siyaseti jidemira bavar dikim ve tank be ve kim be Güzeldir kezni karı bıkasa ki Öcalan çıkarar gitti kezni karı bena jüve deri der ve jüve deri istifab kadar bikem. Ala kulli hal evkad vejim droşlata navinda ve her usal tamamı velatı me çek berdana PKK fesakına PKK netişeke xaraba tişeke başı fayda milleti Kurdayı Laura kesi ku devrada pişgiri dibe pişgiriya PKK hezi Kurdi siyasi dikin devleti Avrupa kesinlikle naxwazın velatı me azadi hebe em bivejin hak ve hukuk adalet hebe naxwazın muruvek beji tim dixwazı Kurd u Türk şerri hevdu bikin mal verin çibe ev yüşek u silaha bifroşu jibu mesele siyasi istismar bikin bariya min eva o eğer Türk بمجوكي بعدالة بحقوق بحق المسألة مزابك وبراتيكي باش أوابه لما خابن بستو چند سالة بحكومة AK Parti اقتداري بنجهكا لسر بنجهكا أساسا كي بنجهي جبو خاطر براتيا إسلامي قاف ناويتن
çawa ev dewr sistema hanena destpêkê de li ser dijatî û dijminiya Kurda hatû avakirinê li ser tunebûna miletê Kurd hatû avakirinê gelek zehmet ku hinekî Tirk viya hema cîra qebûl bike sempatî nîşan bide û böyle Tirk jî xasê me xwedî ma feheqe lewra sistemê 100 sale Kurd wek şeytan nîşan daye temamê em bibêjin çêkirina istixbaratê û partiyên siyasî û em bivê Türk parêzî li ser dijatiya Kurda hatiye avakirinê vê jî an em dibînin di televizyonê de hinekî kemalîst di vê qê 100 sal ewil dijîn hêna dijatî û dijminiya miletê Kurd dike hêna di mejiyê wan de qebûl nebî cî nebî ku divê Kurd jî milletekî û heq û hiqûq û mafê Kurda heye hê li ser 100 sal mejiyê 100 sal ewil dijî ji ber wî gelekî zehmet e ku ev kesên yan raya giştî a Tirka bi carekê vê meselê qebûl bikin yani wisa dixwîyî ku hê jî dijatî û dijminî tê kirinê lê divê Kurd tu carî li cem vana cê xwe negire malzeme nede vana zimanekî biratî zimanekî em bivê siyasiya ku her kesê hemêz dike û ney provokasyona van kesê em bivê ev kesê kemalîst û an jî em bivê kesê muhafizekarî din nezanê ku faşîstiye dikin ney lîstika vana yani em bibêjin Tirk xwediyê çi mafiye Kurd jî wî bixwaze em birayê hevin madam ki em birayê hevin biratiya İslamê kevşe biratiya din kevşe biratiya însaniyetê kevşe bavê min tu xwediyê çi mafiye ez jî xwedî wî mafî me bê ku em têke mulahezê siyasî bê ku em tike siyaset dev siyasetê berde Tirk xwediyê çi mafiye Kurd jî xwedî wî mafiye ev dewleta hanê be dewleta Kurd û Tirka be çawa zimanê Tirkî çanda Tirkî kurtara Kurdî ji ê Tirkî ji imkan û derfetê dewletê îstifade dike mamoste û em bê wêjevan û siyasetmedar û kesê em bibêjin nivîskar jî vê ji dewletê îstifade dike divê Kurd jî bi kurdîtiya xwe jî îstifade bike madam ki em birayê hevdûne lê mixabin yani ev mejûyê hanêna hêna li nava Tirkiye tuneyê gelekî kes li ser hêna jî li ser dijmineya dijete miletê Kurd jî di pêşa rojê de Xwedê mezin înşallah wê diwaştir û qençtir çê bibe înşallah wê rem bibe wê heq û hiqûq û edalet wer welatê me